109 roj in ji nobeta li bendava Tişrînê ku gelê Kobanê vê esriyê gihane vê derê. Bi dîlaneke kubankî li ser bedena bendavê. Gel nobeta xwe di roja 109an de bi coş, bi heyecan û bi moralekî gelekî xurt dewam dikin. Li vir biçûk û mezin hatine. Zarokên ku temenê wan yek du sal e hatine bi dê û bavê xwe re weke malbatî hatine her wekî kal û pîrên ku kopal di destê wan de nehatine li vê derê nobeta xwe dewam dikin. Hevkarê min Ehmed were em hinekî nêrînan bigirin. Silav ji we re. Ji we re jî, spas ji we re jî. Em ji Kobanê, ji Eyn Îse. Hûn dixwazin çi peyamê bidin li vir? Em peyamê didin ku înşallah serkeftin bin ji şervanê me re, ji Quwet Qesedê re, ji Îdara Zatî re. Serkeftin ji wan re bê, serkeftin ji gelê ku hatin berxwedanî dikin di bendava Tişrînê de. Em her tim û tim şane ku gelê me ji her derê de were. Xwasteka gel gişkî berxwedana seda şehîdan e. Her bijî, her bijî her kesê ku hatin bendava Tişrînê. Sağ ol baba Saîd ez bêjim. Ez bêjim ev bendav bendava şehîdan e. Û gelê Rojava tevayî xwe li vê bendavê girt. Xwe vê bendavê pasart û hemî berxwedanê vir de cihê xwe girt. Û hemî dibêjin ev bendav ji bo me hebûn nebûn e. Ev merseda xwedîkirina me, ciyana me, heyata me, ava me, kereba me, hemî heyata me ji bo vê ye. Em ji vê xwedî dibin. Heger ev derî ji dest me here, em bin dikevin. Ji bo wê hemî kes misaed in canê xwe, cîgera xwe bidin ya me serkevin. Başka serkeftin ji me re tune ne. Em ê dibêjin û dê serkeftin a me bê. Baba yê ku em dibêjin îro zaten em hatine nobeta bendava Tişrînê ye. Va nobeta berdewam e. Hûn zanin ji heştê mehê yeka de heta niha berdewam e. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê qafle bi qafle berî xwe dide bendava Tişrînê ji bo ku em bên vê bendavê biparêzê. Va bendava jî a ku em bên pêdivî ciyanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê de hene. Ji kereba wan, ji ava wan, ji çandiniya wan gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi israr e ku bi rimet bi azadî ciyan bike. Ji ber vê jî wê berdewam bike berxwedana xwe li ser vê bendavê hetanî ku dige em bên mafê xwe rewa di dinyayê de. Em dibêjin dawiyê wê serkeftin a me be, qezenc a me be û bê jî berxwedana gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bê jî berxwedana hêza Qesedê ji ber ku zarokê vî gelî ne û spasiya we dikim. Gelek spas belê bînerên hêja. Ev atmosfera roja 109an li nobeta bendava Tişrînê. Hevdîtin û lihevkirin ji bo hev taybet bendava Tişrînê dewam in di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hêzên hikûmeta Şamê ya nû di HTŞê de. Hevdîtin û lihevkirin heta ast û rêjeyekê baş bi rê ve diçe. Lê heta vê kêliyê jî tiştek li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin. Dibe ku di rojên pêş de hinek lihevdîtin an jî hinek lihevkirinên di navbera her du aliyan de li ser rûyê erdê were cîbicîkirin. Lê halî hazir tenê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di moziyên xwe yên şer de ne û li ser vê bedena bendavê jî aha ev gelê qehreman û berxwedêr e.